شەر و پەفچوون ئەف چەند ڕۆژن di navbera hêzên kurdî û çekdarên tîroristên DAIŞê de giran bûne û hêzên yebegê bi piştevaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bi çekên sivik û yên giran li bersiva wan didin. Ji duh êvarê ve DAIŞ ji sê aliyan ve êrişî hêzên Kurdî li Kobanî dike. Li hewildanekî de ji bo dergehê sînorî yê Murşid Pînarê bi dest bixe. Li gor navenda mîdyayiya YPG li rojhilatî Kobanî, hêzên Kurdî êrişên texên dibin destê DAIŞê de li nêzîkî bazara keskatiyê kirin û çar çekdarên DAIŞê kuştin. Li başûrî rojhilatî bajêr DAIŞ hewl da avahiyekî bombe bike. Lê ev hewla wan ji aliyê şervanên Kurd ve hat têkşikandin. Herwiha wilgor malpera Rojava News ku şervanên Kurd taxa botan û gundê Memitê li rojhilat û başûrî bajarê Kobanî ji destê DAIŞê derxistin û kirin bin kontrola xwe. Wilgor heman jê derê ku 43 endamên rêxistina tîrorîstî ya DAIŞê li ser destê hêzên Kurdî û di êrişên balafirên şer yên hevpeymaniya navdewletî de hatin kuştin. Di nav wan de emîrekî DAIŞ bi navê Esedullah Şîşanî jî hat kuştin. Hêjayê gotinê ku xelkên bajarê Kobanî yên ku li ser sînor di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de asê mane, rewşa we gelek xirab e û pêdiviya we bi alîkariyê lez heye. Menal Mihemed, Ark.